Li bajarê Zebedan yê gundewarê Şamê hêzên rejîmê milîşeyên wê berdan nêzî sî malbat ku ji ber topan û şer reviyane bajarê Bludan. Lewma ew malbat neçarman ku berê xwe bidin her du bajarokên Medaya û Beqînê. Her dehaman mijarê de sivîlekî bajarê Zebedanî ji ber kêmbûna xwarinê û tunebûna alavên tendirustiyê jiyana xwe ji dest da. Hêjayê gotinê got tevî got şer li Zebedanî û Medaya rawestiya ye, lê taniha hêzên rejîmê nahêlin alavê xwarinê û tendirustiyê derbasî bajaran bibin. Li gundewarê Helebê çeteyên rêxistina Daişê ya terör du rêbendên hêzên rejîmê li seriya Xenaser û Esreya kontrol kirin û wiha bi temamî riyên piştgiriyê ji rejîmê re hatin qutkirin. Li aliyekî din firokeyên Rûsî û yên rejîmê derdora balafirxaneya Kuêrsê ya leşgerî topbaran kirin, piştî got çeteyên Daişê derdora balafirxaneyê bi temamî kontrol kirin. Nedûrî Helebê bi taybet li gundewarê Hemayê Artêşa Azad ragihand gonêzî 25 leşgerên rejîmê de encama pevçûnên navbera Artêşa Azad û rejîmê de li navçeya El Mansûra hatin kuştin. De heman demê de pevçûnên dijwar di navbera Artêşa Azad û milîşeyên Hizbullah li derdora bajarê Hemayê qewimîn û de encamê de li gorî agahiyan ku heşt çekdarên Hizbullah hatin kuştin, ji bilî ku hejmareke tank û erebeyên leşgerî jî hatin şikandin.